Divan şeşmehên dawî de rewşek awarte li Tirkiye bi taybetî li Herêmê Kurdan heye. Gorê komela mafên mirovan divan şeşmehên dawî de 170 sivîl hatin kuştin û 29 van ji zarokin. Navenda networka Kurd Akin bi serokatiya Kanîxulam li ber balyosxana Tirkiyeyê Washingtonê dest pê çalakiyên protestoyê kirin. Kurds living in other countries that respect the rule of law. You can ignite. Gava hikûmeta Tirkan Kurdan bombabaran dike çima Amerîka çavê xwe li wan diniqîne. Amerîka ji dewleta Tirkan re çekan dabîn dike. Lê Tirkiye van çekan ji bo gelên Kurd qetil bike bikartîne. Ku ew tekane hêza Kurd ya ku li pêşberî Daişê ya hov bi qehremanî şer dike û wan têk dibe. Ev helwesta Amerîkayê ya ku weke temaşevan dimîne mejiyê mirov ser û bin dike. Amerîka henekên xwe bi mejiyê mirovan dike. Piştî banga Kanîxulam çend Kurdên li Washingtonê beşdarê çalakiyên protestoyê bûn û wan gotinên Dr. Martin Luther King anî ser ziman û gotin heta ku em bimirinê an ji bi serhildanê re rû bi rû dimînin di rêya bê tundrewî de em ê bimeşîn. Em ê mafên mirovan yên reva bi rêya wê nobedariyê biparêzin. Hîro roja ku Dr. King dayîkê bûyî 15 ve mehe em verkê kom bûne bû qirin û nalîna êşa miletê Tirkî Kurdên Tirkî ê hane bindesta Sulûpî Cezrê Amed îro kuştin pir dibe em protesto dikin ve kuştinê em dixwazin ev qetilama dijî Kurdiya bisekine û em gelê Amerîkî dengê Kurda bibîze ku Kurd destê xwe dirêj dikin dirêj giç bû aşetî. Li aliyên din ji komek hewwelatiyên Tirkiye dijî çalakiyên Kurdan protestoya xwe pêkanî û ew dibêjin em bu parastina welatê xwe kom bûne. Buraya vatanımıza, toprağımıza Hatiname li vir bû parastina welat ax û alaya me ye. Em dibêjin pirsgirêka Kurdan bi pêvajoya aştiyê çareser bûye. Kurd û Türk bi hezaran sala birayê hevin û çi tişt nikare wan ji hev veke. Tirkiye heta ku PKK ji holê rahneke wê şerî xwe bike. Ev bi hevçûn li Tirkiye ji bo me neşere belkû parastina welatê me ye. Kurdên Amerîka îro li Washingtonê hatin bahev û êrişên ewlekariya Tirk li Herêmê Kurda protesto kirin. Di aliyên din jî protestoyên Tirk hatin bahev û piştgiriya hikûmeta xwe anî ser ziman. Mustafa Car, Dengê Amerîka.